Hîna jî pirûskên agirê şerê Mûsilê têne bilindkirin û gotara vê dawiya serokê rêxistina DAIŞ jî ku tê de îtîraf bi şikestina çekdarên xwe kiribû hinekî din ji morala çekdarên DAIŞ'ê daxist. Di çarçoveya operasyona kontrolkirina beşê rojavayî bajarê Mûsilê de ku 49 taxan li xwe digire, hêzên Iraqî di heyama derbasbûyî de çend navçeyên girîng li aliyê rojavayî bajêr wekû taxên Me'mûn û Teyaran û Cewseq û Wadî Hecer û Balafirxaneya Navdewletî ya Mûsil û Serbazgeha Xizlenî ya û Kargeha Şekir û hejmareke gund kontrol kirin û di dema niha de şer bi dijwarî li taxên Egîdad û Mensûr û Dendan û Nebîşê tê rûdan. Di dawî pêşveçûn de jî polîsên federalî yên Iraqê ragihandin ku li taxa Egîdad dest danîne ser avahiya radyoya Beyan ya ser bi DAIŞ'ê ve. Pêştî wê yekê jî ku hêzên Iraqê karîn gundê Damirçî yê nêzîkî bajarokê Badoş kontrol bikin, ew hê ji deriyê wî bajarokî nêzîk bûne û ji bo êrîşkirinê li ser ku sîh kîlometran ji rojavayî Mûsilê dûr e di amadebaşiyê de ne. Di êrîşên balafirên hevpeymanan de jî ku bargeh û pêgehên DAIŞ'ê hatibûn armancgirtin, Ebû Rehman Ensarî berpirsê Cundul Xîlafet û şeş emîrên DAIŞ'ê li rojavayî bajarê Mûsilê hatin kuştin. Ji aliyekî din ve Rêxistina Xaça Sor a Navdewletî ragihand, li gorî komek nîşan ku di laşê pênc zarok û du jinan de li nexweşxaneyeke nêzîkî Mûsilê de dîtine, egera wê yekê heye ku di şerê Mûsilê de madeyên kîmyayî hatibin bikaranîn. Wele ya welê wele wele ala fiyasal wele. Bi berfirehbûna şer de jî awarebûna welatiyên rojavayî bajarê Mûsilê zêde bûye û nêzî 800,000 kes di wê deverê asê mane. Hêzên polîsên federal jî 300 malbat li taxên Cewseq û Teyaran bo kampa Hemam Elî veguhestine. Ji aliyê xwe ve jî Stîven Dogrêk peyvdarê Emîndarê Giştî Netewên Yekgirtî bi dûr dibîne ku di riya esmanî de bikaribin alîkariya mirovî bi ser nişteciyên rojavayî bajarê Mûsilê de belav bikin. Piştî destpêkirina operasyona kontrolkirina beşê rojavayî Mûsil ji hevdê tişrîna yekema sala borî de, zêdetir ji 214,000 kes eware bûn û ji wê hejmarê jî 118,000 ber bi Herêma Kurdistanê ve hat.